Got filan kes, tu dixwazî pêxemberî şûnê te bê niha vî halî de tu ney di vî halî de bayî. Got wellahî ez ney razî me. Got pêxember eleyhî selatu weselam ez ê saxî selîm bim, pêxember jî îstîryak di pêçê pêxember re here eleyhî selatu weselam. Elhamdulillahî Rabbîl alemîn we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihî we sahbihî ecmeîn. Gelê misilmanan wextê ku em va qisetê dibêjin ser sehabiyan, ew qisetê enbiyaan, ew qisetê tabiînan, bê em ibreteke xwe jê rakin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de me re dibêje, di qisetê enbiyaan wextê em dibêjin ibretek tê de heye. Û em jî dixwazin hîkayê ku em dibêjin, qisetê em dibêjin, em ibreteke xwe jê bigirin gelê misilmanan. Dibê yekî sehabî rokê kafiran, muşrikan esîr girtin. Kirine xaneyek û ser girtin. Got em vî nakujin, ji hurmetê va mehê em tê de. Leno heta cahiliyetê berî îslamet bela bê nêv wan de, wana jî mehne hebûn hurmetê wan mehan zanibûn. Got em vî nakujin heta va meha diqedê, bînê mehê Receb, mehê Zulhicce, Zulqî'de, va mehana û Şehrullah el-Muharrem, va mehana hurmetê va mehan dikişandin, tê de kesek nehat kuştin. Got heger dijminê bavî xwe didîn î bavî wan kuştî tîza nehat kuştin. Di va çar mehan de gelê misilman. Wextê yekî sehabî girtin. Got em vî nakujin ji hurmetê va mehana. Em e pê re bikujin bira va meha ser re derbas bê. Kirine xaneyekî û nanê wî didanêkî û avê wî didanêkî. Jinka got ahane nan didayêkî. Got ez nên dime cem dibê ez nên naxwim. Dibê berê ez dixwim. Jinikê got min çav xwe rakir ew ê muşrik. Got ez dizikirê ez dinêrim yek derban tirî li berî danê ye. Subhanallah va tirîya ji kurda hat û ne wexta tirî ye. Got çi xwarinî li cem hebû got li cem me tune bû. Xwedê Teala jê re dişand gelê misilmanan. Ji wî sehabî re xwarin dişand. Got her ku me xwarin didayê kê got xwarinê me nadixwar. Got Xwedê Teala li xwarinê ji min re dişînê. Got wextê berî wî bikujin. Wî sehabî got bi wê jinkê re got tiştekî ji min re bişîne. Bêhna em bêjin şefrakê ew cîlêt pê rî xwe û porî xwe çê bikim, dirnayê xwe çê bikim berî min bikujin. Wê jinkê got min tiştek jê re şand. Got hew derbekê min dî kurkê min î çûkî li ber e. Got ez tirsiyam ew sehabiya kêrekê li wî kurkî min î çûk xwe bikujê. Got got tu ditirsî ne got metirse got em eshabê Muhammed in aleyhi selatu weselam. Em hevalê Muhammed in aleyhi selatu weselam. Em qemîşe însanan nabin bê sebeb nakujin. Ew însanî were me re dawî bike em ê wî bikujin ema însanî zembê xwe tune ye em wî nakujin. Va exlaqê îslametê gelê misilmanan. Va exlaqê ku însan li pê herê însanî te re dawî dike we were kuştin e. Ema însanî sebeb bê sebeb zilmê lê bikî bikujî va gunê heram e gelê misilmanan. Ku rabû û xwe çêkir. Kafiran wexta ku ino kê bikujine, ku cîda mekujin kafiran got. Ku her wî darekê de girêdin û riman bavnêkî wî birîndar bikin bira janê bikişinê heta dimire. Ku bi darê de girêdan. Ku avîtnêkî li destî wî xistin, li nigî wî xistin, birîndar kirin. Kufarê Qureyş ê muşrikan ku bisek em sûrekê jê pirs kin, bisekin em tiştekî jê pirs kin ku ber vê çûn. Ku filan kes, tu dixwazî pêxemberî şûnê te bê niha vî halî de tu ney vî halî de bayî. Got, Wellahî ez ney razî me. Got, Pêxember eleyhî selatu weselam ez ê saxê selîm bim, pêxember jî îstîryak di pêçê pêxember re here eleyhî selatu weselam. Got, Kafî saxê selîm bim, pêxember jî îstîryak di pêçê pêxember re here eleyhî selatu weselam. Got, Kafirî serî xwe de lêxist, got, Va çiqas eshabê Muhammed sallallahu eleyhî weselem hevalê Muhammed ji Muhammed hez dikin eleyhî selatu weselam. Kafirî serî xwe de lêxist û va çiqas eshabê Muhammed sallallahu aleyhi we sellem hevalê Muhammed ji Muhammed hez dikin aleyhi selatu we selam. Got wey got ez tiştekî tenê ji we dixwazim. Bes ew tişta hûn nikanin. Got ya Rabbî pêxemberî xwe eleyhî selatu weselam ji min re silav ke. Silavî min bişîne ji pêxember re ya Rabbî. Got Cibrîl dakete cem pêxember eleyhî selatu weselam. Got ya Resûlallah sehabî filan te silav dike û niha jî şehîd çû. Niha jî şehîd çû sebî xatirî dînê xwe gelê misilman. Ve eshabê Muhammed aleyhî selatu weselam. Ê qisetê vî însan rake î bi Xwedê re be bira xema nexwe. Xwarin nadixwar Xwedê jê re xwarin dişand. Silav şand ji pêxember re Cibrîl silav gîhande pêxember aleyhî selatu weselam. Bi Xwedê re be tî xelas bî. Bi Xwedê re be tê cinneta Rebbil Alemîn kevî, tu bi Xwedê re be û metirs gelê misilmanan. Xwedê Tealan ji ebdî xwe hez dike. Xwedê Tealan ji wî ebdî ew yê ebdî ku rê Xwedê re û rê Pêxember re eleyhî selatu weselam dimeşe jê hez dike. Ya Rabbî ku çi emelê tu jê hez dikî ya Rabbî di ber me ke pê em wê rê ya Rabbî derbas bin herin cinnetê pê hesabê me jî qolay bibe ya Rabbil Alemîn herin cinnetê pê hesabê me jî qolay bibe ya Rabbil Alemîn.